Le gundawar Şam'e dîsa frokeyên rejîmê komkojiye ke pek dînin. Îrohîn ji der meydanî dana diyar kirin ku frokeyên rejîmê yên leşkerî bajarê Heresta bi hejmarek êrişîn asîmanî armanc kirin û komkojiyek li Urçê bû. Di encama wê de 15 kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan û bêtirî 6 kesên din birîndar bûn. Li aliyekî din bajarê Duma jî bi 8 êrişên asîmanî hate topbaran kirin û li wir jî 7 welatiyan jiyana xwe ji dest dan û gelek ziyanên maddî li wir çêbûn. Hevdem li gundewarê Şamê li Ğûta ya Rojhilat, tevgera Ehrarê Şam ya Îslamî di daxuyaniyekê de ragihand ku hêzên wê êrişên leşkerên rejîmê li ser navendên zibdîn û bala bersiv dan û da diyarkirin ku 36 ji leşkerên rejîmê û milîşeyên şîî di vê operasyonê de hatin kuştin. Her wisa li navçeya Mlêha Artêşa Azad, xefkek ji hêzên rejîmê reveda û di encamê de 12 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Li Helebê hîncê derê meydanî ragihandin ku li taxa Salahuddîn û derdora balafirxaneya Ebû Zuhûr a leşkerî pevçûnên tund navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn û hate zanîn ku 5 leşkerên rejîmê di nava wan pevçûnan de hatin kuştin û hejmarek ji wan birîndar ketin. Di heman demê de Artêşa Azad bersiva hewldana derbasbûna hêzên rejîmê li gundên Hijara yê li Seriya Xenasir da. Li Lazikiyê li gundê Duwêretan hêzên rejîmê, efserê xwe yê bi navê Eymen Arif Berhum spartin axê û tê zanîn ku ew serokê kampaniya leşkerî a li bajarokê Busrelherîr a li Derayê bû. Li aliyekî din li Derayê ketîbeyên Artêşa Azad ragihandin ku wan grûpên milîşeyên Îranî û Efxanî yên ku hewl didan ku xwe diçiyayên Busrelherîr de veşêrin, dîl girtin.